ye. Bijî berxwedana Şingalê. Êzîdxan yeka yeka hana Tawisî meleka. Şehîd namirin. Bijî berxwedana Şingalê. Êzîdxanê. Hawar û nale nala ne carekê ne jî deha eva 74 cara nemana te bûye xewna kurêt xelîfe û qerala geh firîqa geh Daîş in geh jî mîrê kor û lala bargiranê gelek war û kelehê te herifîn li ber simêd wan hov û zala îro tinê yê Bijî berxwedana Şingalê! Şevek bû û hatin. Hatin pîxwasê. Şehîd namirin! Gelê miletê hêja, bi dengekî bilind hol hola Tawisî Meleka! Êzîdxan yeka yeka hola Tawisî Meleka! Niha jî hemû hevalan dawet dikin deqîqekê bêdeng li ser ruhê şehîda rawest. Ew ê dike 6000 keç û jinê êzdiya kirîne destê DAIŞ de. 3000 kalemêr û pîrejin û zar wê êzdiya daye kuştin. Wê ti kirêçêkin banî wan kin were bipeyîve. Wê çi peyîvê? Wê heqîqeta fermanê bîjê, em ma çawa ji ba we baz dan, çawa reviyan? Li vê derê em karin spasiyekê ji berêz Ocalan re tenê bikin. Heger Îmralî cewab da û bang li şêr û pilingê çiya kir, xwe bigihîne çayê Şingalê, em karin li vê derê bes spasiya wî bikin. Em spasiya gerîla bikin heger ev cewab mubaşir bê teredut qebûl kirin û xwe gihandine çayê Şingal. Ez her çar aliyê dinyayê, ez her çar perçeyê Kurdistanê, heçê hatî li ber vî dînî de û li ber van qub û hilêla de û li ber namûsa Êzidya de ê xwe şehîd kirî Rebbil Alemîn birehimîne. Û ew şehîdên me ne û ew emanetên me ne, bawer bikî ji Xwedê qenca wan nayne ji bîr kirin. Û em milkê min û Xwedê temam e û Rebbil Alemîn careke dîtirê rojê di reş. Dîsa li me hawar in. Keçê di wekî min revandin. Keçê di wekî min revandin. Destê di genî herimandin. Loma me dikêşin bê corê. Loma me dikêşin bê corê. Li dayika min qîrîna. Bab û bira êtîm û sêwîna. Hizn û girî tê de nîna. Dayê bes rondika bibarîna. Ka me xweyekî xwe nedîtî, hêzeka ji derve, cara hera beriya tarîxa Êzidiyatiyê de hêzeka ji derve de tê û piştgiriya miletê me yê Êzidî dike. Ew jî HPG bû, YJSTAR bû, ê ka em bêjin fikir û felsefa a Serok Apo heke ev rêxistin hatiye avakirin a pkk. Em ji Şingala berxwedêr silav û rêzê xwe em ji Îmraliyê re em dişînin û em dibêjin heke bi saya wan em xelas bûne, em vê heqîqetê nêva Şingalê de em dibêjin ji ber heke ev heqîqet mixabinî ve heke gelek vê heqîqetê înkar dikin, vê heqîqetê navîn bêjin. Dibîn heke vê heqîqetê berovajî. jî bikin, bikine eksî wê yekê, ew însanên heke xiyanetên me kirî, dîse jî melefê Şingal bikine destê wan de û dîse wan bikine qehreman i ser serê me de. Lê em dibêjin weke civaka Êzidî, weke şahidê di vê fermanê, em ê ti carî ji vî tiştî em ê qebûl nekin. Şingal û ne weke miletê me Êzidî em ê ti carî ji vî tiştî ne ji bîra bikin û ne bi zarokê xwe jî em ê bidine ji bîra kirin. Ji ber wê yekê jî nihanekê merheleya heger em tê de jî merheleyeka geleka hesas, merheleyeka geleka xeter jî re em derbas dibin. Hîç em ji xeteriyê xelas nebûne. Ji ber wê yekê jî em bang dikin çend miletê xwe himî heka em dora destkeftiyê xwe êd heka ji xweliya fermanê hatine avakirin, êd heka bi xwîna şehîda hatine avakirin, wan destkeftiyê xwe li îrada xwe werin em xwedî derkevin. Ji ber beriyê me jî gotiya em heka serkeftineka me hebe, serkeftina me jî wê bi tifaqa me hebe. Em bang li miletê xwe dikin werin em tifaqa xwe xwedî derkevin. Ji ber ev tifaqa xwe em ê bi ser kevin û ê çavê dijmin jî em ê derê bêxin. Ji ber wê yekê jî naciyatekê jî aniye ser ziman Şeyma em tiştekî ji hikûmeta Iraqê em naxwazin xêra îqsîrê xwe. Em jî em dibêjin Em teebîn metalîba hengî weke miletê Êzidî me metalîbê xwe me qedimandine cihê mueyen re. Ji ber wê ke jî me ne sozek ne jî şermezarkirinek, beyaneka şermezarkirinê me ji yekî nabê. Îro ew roj e heke me xetewatên cidî, xetewatên emelî em dixwazin. Ew xetewat jî heke em îqtîrên me xelas bikin. Ew xetewat jî heke îrada miletê me nas bikin bi fermî. Û ez naxwazim gelekî ez li we dirêj bikim û ez dibêjim herî talî hebûna me li vê derê weke miletê Êzidî çaxê heke ev ferman bi navê Êzidtayî hate serê me xwestin heke koka me biqelînin weke navê Êzidtayê Şingalê de nehêlibin. Hebûna me li vê derê bi vî ededî ev bersiva hera mezintirê ye. Ji ber wê yekê jî li vir ez dibêjim, bijî berxwedana me, bijî berxwedana Şingalê, hol hola Tawisî Meleka, jin, jiyan, azadî. Ji hemû Êzîdiya re her yekî li kî cihî re derketî be, çi daxilî Iraqê bin, çi xaricî Iraqê bin, ji ber Êzîdiyet me ê ke çûyîn û terka malê xwe û aîletê xwe dayîn hemû ji nexweşiya bû. Destê gelek aîleta jê qut bûye em vêkê zanin loma jî silav û rêzê di me ji hemû kare heyî. Tiştê herî bîtirê ke lazim bê em rêzgirtinê jî re bigirin ew e şehîd û cangoriyê di Êzîdiya. Ew ê dike serê xwe li riya vî dînî dayîn, ez serê xwe li ber wan û malbatê di wan de çimînim û em ê dîn jî bîjin heke ew nebane îro em ê ne li vê derê bane. Silav û hezar silav ji hemû şehîd û cangoriyêd Êzîdxanê re. Fermana bi ser me de hatî, lazim be ji îro paş em ji xelkê re bidine xweyakirin. Roj bi roj em ê guhdarî û hisa peyva gelekê ji hikûmetê kin heke bîjin DAIŞ tendîmeke irhabî bû û hat kete Iraqê û gelek mihafiza ji kok birin û gelek kuştin. Lê bi rastî a me Êzîdiya gelekê cuda ye ji vêkê. Wextê hatîn ketîne Şingalê de hatbûn li ser esasa ka hewiya Êzîdiya nehêlin heka hebûna Êzîdiya nehêlin û bila yek ji îro paş careke dîn nebîjê fermana Şingalê ya karîta Şingalê ne rast e gelek mikewnat Şingalê deyne îhtirama me ji hemû kar re heye her yekî heke hinek tedhiyat û ew li ber minteqê de dayne em rêzê li vî tiştî digirin.